Dersimi seveni olarak bu şiiri onlara gene de gelsin. yolluyorum. Kaç numara? 11 numara rica 11 edeyim. numara o zaman gelsin bak. Belevaniye Berya her tişti min duxaz ji teröristika cudî binivîsîn li rûyê ezmanê tarî û ev serpahatiye mewanî derbas bû wekî mirov baskî xwe veke û bifire hemû telê resayî sînora biqetêne ji kes kenekê şîn berde ser hunera rûya mîna her du destê hatin xandin Belevaniye di şevek reş de Luan bajarên biyan û xerîb di xewna şevan de kenê te diha diber çavê min wekî xelatek xemilandî û ji min re Dizane ji ku de hatin ki dizane min çend sînorê bi mayîn li dawiya xwe hêşt di şevên gelek bi tirs û dijwar de bi dilê xwe yê penaber meşiyan û bi tenê wekî stranek têla tembûra ozanekî de di bilûra şivanekî de giriyê dayîkek dilşevat de hatin alandin Belêvaniye evîna min û te qedexe ye qedexe ye navê te welatê te li her tişlê qedexe ye wekî sürgünek bi sînor pelek derya reş li qerexê erd û avê dixênim û perçe perçe dibim ji ber evîna te ev welatê nastameya te lê qeyt de di dema nîşanî zîkbûna rengê tê hişîn û zer de eşya min sînorên dijwar û mayîn danîn gotin ev e sînor ev e şevareş û cop ser laşê min hijmartin Belê wisa ye mîna berbangek ji şeva reş vegere û xeber de hemiza roja zer gelekî zelal bû evîna min û te serme de çerx dibe bêbextî çirîtên davê ji li her alî beko ewan Belê wisa ye ji bo ciwan awirên tê ku ez dibehecandim di şevên reş de em li hevdû digeriyan gel û mekê û çi wenda kirbû ev xeyîtandin çi sedem bû Kî bû sebeba evîna min û te ka bêje ji bo xatirê min û xuda çima qedexe bûn hebûn neqeba me de Belêvaniye gotina min a dawî ez dibêjim were malê Belêvaniye gotina min a dawî ez dibêjim were malê وقت
Akdim bağımın Bajarım